Temaşevanên hêja niha em dîsa bi we re berdewam in ji vê hilmetê, hilmeta ku kanala Zagros pê re bûye li beramberî Parka Şaneder niha jî hunermenda Kurd ji Rojavayê Kurdistanê Zoya bi me re hazir e, em dixwazin nerîna wê jî bizanbin li ser vê hilmetê û çawa piştgiriya xwe jê re digirê. Tu destpêkê de tu wek hunermendek û keçek Kurd ji Rojavayê Kurdistanê nerîna te li ser vê hilmetê çi ye? Ez wek hunermenda Kurdê Rojava me, min jî xwest ez piştgirtiyê ji war bikim û spasiyek gelek gelek taybet ji bo kanala Zagros heye ku ev derfet da xelkê Hewlêrê û ne xelkê xelkê Kurdistanê bi şekil am yanî çi li Hewlêr çi Silêmaniyê çi li Duhok ku ew firset da wan û xelk tên yanî çi teberuat hebin çi tişt hebe alîkarî hebe ji war dikin teban ev spasî taybet ji bo kanala Zagros heye ji ber ku ev derfet dan wan gelek spasiya wan dikim. Belê ev alîkariya ku niha tê pêşkêşkirin ji aliyê xelkên Hewlêrê ve ji bo van penaberên ku bi hezaran her roj derbasî Herêma Kurdistanê dibin, ev yek ji aliyê madî ve alîkariya we dike lê ji aliyê menewî ve binerîna te wê çawa bê? Bi rastî çawa bêjim ev xelkê xelkê Kurdistanê bi rastî gelek gelek alîkarî wan kirin. Xelk derbas bûn gelek derbas bûn yanî yanî gelek pir derbas bûn. Yanî got çi kêmasî jî hebin ji aliyê yanî ê vê dekê yanî ez dibêm yanî xelkê me yê Rojava teqdîr dikin ji ber ku yanî miletek zor zor hatiye û xelk gelek hatine yanî û manewiyatê wan gelek bilindtir bûn wextê ku kak Mesûd Berzanî çû nav wan yanî ez dibêm manewiyatê wan gelekî bi te'ba xwe û yanî tiştê xwe hemû ji bîr kirin piştî ku hat nav wan û ev mesûlînê yê Kurda yanî ê yanî ê Kurdê vê dekê. Hemû tên vê dekê yanî ew jî wek piştgirtinekê ji wan re demekê ji wan re dikin bi rastî texsîr nakin yanî em gor em îştixaliyê wan dibînin yanî ê em dibihîsin dibe yanî ne asayîşê wan û ne yanî mesûlînê wan hemû yanî texsîr nakin ji me re û em gelek spasiya wan dikin bes ez dixwazim tiştekî bêjim nemak heye ez dixwazim bigînim yanî xelkê yanî xelkê bigînim serokatiyê me ê li Rojava bi taybet yanî. Îro ro yanî yanî dîrokek çêdibe tişt yanî îro ro şoreşek gelek mezin li welatê me çêdibe. Ez dixwazim bes bêjim ino ev dî ev ev meşakil çêdibin ev tiştê çêdibin yanî ez dixwazim bes serokatiyê me yanî go giş bibin yek perçe go giş bibin destek go karibin ev tiştê go li welatê me çêdibin karibin bo ev ev tişt wê têkeve dîrokê de ez dixwazim di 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 pêşerojê de ji bo xelk bi Yanî tiştê wan bi başî qal bikin. Ez naxwazim bêjin ino welatê wan xera dibû û ew jî ew ew wilo sekinî bûn ji xwe re. Yanî wê tiştek ne baş têkev dîroka Kurda de heger ku giş nebin yek dest. Ez vê tiştê dixwazim bêjim. Tu wek hunermendek ji Rojavayê Kurdistanê tu çawa piştgiriya xwe bidê xuyakirin ji van penaberên nû re yê ku ji Rojavayê Kurdistanê niha derbas dibin? Bi rastî ê min çi ji aliyê min bê yanî çi ji aliyê min diwere ez Yanî texsîr nakim ji wan re yanî çi alî de bi ez ana îro li vê dekê min boz alîkariya wan bikim û çi jî çê bibe yanî ez misteed im bo wan bikim yanî ino ji bi rastî xelkê me giş şerpeze bûne her yek bi cihekî çûye ne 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 Kurdistan terê ê ku bi Tirkî çûye ê ku bi yanî bi rastî Qamişlo vala bûyî mixabin mixabin ser ino ino Rojava vala bû yanî em yanî ez li va zaroka dinerim ez li va ez dinerim yanî bi rastî ji dil êşekê ez îro ro li vê dekê me. Belê te dixwest alîkariyê tu destê alîkariyê bidê birayên me yên yê ku xwişkên me yên ku ji Rojavayê Kurdistanê tên kam bi hevdû re kerem kerem herin.